Rojek tenê bê diyarkirin ji bo ku em jîngehê biparêzin ne tiştekî rast e. Jîngeh parêz parastina jîngehê gerek şiklê jiyana me be. Rojane em çawa jiyan dikin di hundirê jiyana xwe de em wê biparêzin. Lê ev roj hatî diyarkirin ji ber ku her salê jî mijarek tê diyarkirin li ser wê mijarê xebat dibin, biryar tên girtin. Ji bo wê jî giring e ku hinek bibe roja biryargirtinê, roja dîsa ji nû ve Em li xwe vegerin bêjin em çawa bijîn di hundirê vê vê krîzê ku çêbûne heme krîzê hawirdor çiqas qirêj bûye, çiqas xerab bûye, çiqas tiştên cuda cuda ketine nava xwezaya me de. Ji bo wê jî giring e ku em jî xwe bibînin beşek ku em çiqas karin. Di vê rojê de em jî wê sozê dîsa nû bikin. Em hinek rewşa ku heyî em tê de em ber çav derbas bikin. Taybet îsal jî ji bo ser mijara plastîk terkîz bûye. Çawa ku em ji qirêjbûna plastîkê xilas bin. Niha li herêmê me jî eynî pirsgirêk heye. Plastîk pir zêde dibe, pir bi kar tê. Ji bo wê jî qirêjbûna wê jî zêde dibe. Çawa tê karibe sibe wê şikil bide yan jî tê jê xelas be ev hemû dibin pirsgirêk. Eynî demê de gelek nexweşî jê çêdibin, bikaranîna wê new'ê plastîk yan jî cûreya ku em bên ne baş be hinek pîvan hene ji bo bikaranîna wê ji bo taybet demê ku tu xwarin têxe yan jî tu tiştekî germ têxe. Lê em dibînin li herêma me şiklekî mezin pêş ketî taybet jî kîs, kîsên reş yanî her der belav dibe, her der pir dibe. Ev ji bo wê gerek em em jî biryarek xwe hebin, em jî karibin rolekî bilîzin ku kêm bikin ji ber ku tesîra xwe mubaşir li herêmê me heye û tesîrek giştî jî li cîhanê jî dibe. Dibe ku ku dema em behsê pirsgirêkê ekolojî bikin di nava cîhanek ewqasî krîz nav di pêş ketine, em yê herî kêm pirsgirêkê ekolojî çê dikin li herêma me ji ber ku rewşa heyî bên gelekî pêşketina pêşesazî zêde çê nebûye. Wekî din şiklekî jiyanê berê hebû mirov bi xwezayê re yek bûn ne ne ewqas dûr bûn. Yanî bi xwe bi xwe çopa xwe bi xwe werdigerandin, bi xwe bi xwe ji hev derdixistin. Heta niha em diçin em li gund dibînin dayikê me hîna xwarinê didin heywana, plastîk 10 carî bi kar tînin, heta cil û yê din gelek carî bi kar tînin ve çopa wan gelekî hindik dibe û ev şiklê ku ana cîhan giş ser nîqaş dike ku Rengê herî rast ji bo çareserkirina pirsgirêka çopê gerek çop mere çêneke, kêm çêke. Ev çareserî wekî din talama bû çop derket ji nema yanî fêda xwe heye wê demê dibe pirsgirêk û gerek tu îca li çareseriyê ji bo wê bigere. Hêdî hêdî li vê derê pêşesazî pêş dikeve, zîraet pêş dikeve, gelek tişt li herêmê pêş dikevin. Em hewl bidin ku di vê pêşketinê de em ji bîr nekin pîvanê xwenî parastina hawirdorê. Çiqasî em karibin di gavê xwenî yekemîn de van biryara yan jî van prensîba berçav bigirin, em ê karibin di demê pêş de xwe biparêzin ji pirsgirêkê hawirdorê yê ku pêşiya me. Fe di dema dîzayna çi projî de be yan dîzayna çi gavê de be tu pîvanên parastina hawirdorê esas bigire, Sibe di pêkanîna wê jî wê pirsgirêk zêde bi tar dernekevin. Yanî ne pirsgirêkên mezin ku tu zehmetî bibînî dikaribi çareser bike. Mijarek gelekî muhim e divê jin çi bikin. Yanî em dizanin li şiklê jiyana me zêdetir jin di malê dimînin, jin yê ku malê bi rê ve dibin. Ji ber wê karin biryar bistînin. Di hundirê mala xwe de çiqas kêm bi kar bînin, li gorî pêwistiyê xwe bi kar bînin. Yanî em demê behsa vê gotinê dikin gelek kes dibêjin ma herêmê me aslan herêmê şer in, aslan pirsgirêk jiyan dikin, zêde bikaranîna materyalên cuda cuda tune lê rastî jî piraniya qirêja me organîk e yanî xwarin e. Wê demê em gelek xwarin dirişînin, em gelek qirêjiya xwarinê çêdikin û em dibêjin em herêmekî hîna bi krîza aborî de jiyan dikin yanî. Madam em gerek vê gavê li xwe binerin yanî çima ewqas xerckirin çêdibe. Hinek kes birçî ne û hinek kes jî qirêjiya yanî xwarinê dige 60 sedî ji qirêjiya me nî giştî ya mesela wek bajarekî bajarê Qamişlo û eynî demê de hemû bajar zêdeyî qirêjiya derdikeve qirêjiya xwarinê ye. Em çiqasî di mala xwe de wek jin taybet karibin çawa me her mal bi rê ve biriye, me karîbû em sîstemekê bidêne, em karibin sîstemekê bidin vê pirsgirêkê ji ber. Êdî hejmarê şêneya li herêmê me pir dibe. Wê demê çop zêde dibe. Em çawa karibin kêm bikin vê çopê û em karibin madê ku em wek em bê plastîk yan qizêz yan çi cureyê dibe em karibin carek û di do û sisê bi kar bînin ji bo mijarên cuda û ev heye yanî gelek malbata di heyî te dibîne yanî elbê plastîk xilas dibin ji bo mûnê bi kar tê ji bo tiştê eşkayî bi kar tê û ew jî rengekî çareserkirina pirsgirêka qirêjiyê ye. Ya din em em çiqas karibin ya fesil bikin şev ya organîk seriyê yanî em yê şil herî zêde li seriyê ziwa. Ji ber demê dikevin nav hev pirsgirêk çêdibe taybet di merhela dawî de yan jî em bêjin cê çopê de bi xwe re şewitandinê derdixe, dixan derdixe, qirêjiyê derdixe. Roja Ekolojiya Cîhanê dikin hêja gotinê vêya pêk bîn. Kesên ku îro hef yanî em bêjin vê rojê diyar dikin bi xwe jî ji bo vê rojê tekoşîn dikin lê destê wan jî tê de heyî çi bi serê herêmê me tê. Yanî yek jî biryarên şerî ku li ser herêmê me tên dayîn bê ku dengê kesekî bê kirin, biryarê bikaranîna çekê kîmyawî yê ku xwezayê dimrîne, ti şiklê jiyanê zindiyan nahêle. Wê demê ti ti sîstema ti sîstema hawirdorê yan jî ti ekosîstem xera dike. Ti li her ti wê ti wê xera bike ti zeman lazim e ji bo vegere. Dev jê ber tu însanan dikuje ya ku bi xwe rihek jiyan dike, tu dar dikuje, tu heywan dikuje, tu her tiştî bi vî rengê hovane. Û ev kesên ku îro dibêjin em ê ji bo plastîk jî biryar bistînin yanî em dibên gavin baş in lê di eynî demê de tiştên jê mestir hene. Em bên herêmê me bi beramberî şerekî dijwar tên, zarok tên kuştin, mezin tên kuştin. Dar tên qutkirin, em bên li Efrîn her roj em ber çavê xwe dibînin. Hejmarekî mezin ji dara tê qutkirin û yê ku em bêjin 20 sal û 30 sal hatî çandin, dî wextek lazim ji bo ku divegerîn. Ev ne wê di rojekê divegere. Yan jî em bên herêmê parastina medyayê çawa bi çekê kîmyawî hat hedefgirtin û ew herêm bi xwe tê naskirin herêmên keskî ku ne tenê cihê jiyana însan e, cihê jiyana gelek cûreyê Lawir û lawir û şînkayiyê û evana jî demê got wan ji erdê qut dike tê bi sala lazim in çi bo ku dikarin vegerîn û gelek jê jî ku rabin belkî venegerin. Em dibînin gelek tiştên wilo pêş dikevin ji ber wê jî ku em karibin rastî jî rolekê bilîzin ji bo ku em parastina hawirdorê bikin gerek em di her biryarê xwe de vê rolê bilîzin ne tenê di biryarekê de em şikilê şahiyê bidênê. Ji ber ez dibînim niha em dişopînin gelek ciya bûye wek şikilê şahiyê. Lê rastî jî ez dibînim ne rojek şahiyê ye. Rojekî li xwevegerandinê ye, rojekî ji bo biryarê xwe guhertine. Rojekî ku tu rastî hedefê xwe diyar bike, tu parastina hawirdorê dike yan jî tu girêdayî biryarek siyasî tu wan hemû tiştê din ji bîr dike. Tu ne parastina hawirdorê ber çav digire, tu ne jiyana mirova ber çav digire. Lê jî ji bo şiklekî min bidêne em karibin şahî çêkin û ev şikil jî neyê neyê rast e, ne li gorî pîvanê parastina hawirdorê ne. Rastî ku em dixwazin parastina hawirdorê bikin, em ê di biryarê xwe de rast bin, em ê pêkanînê xwe de rast bin. Tu îro dibêje ez ê şahî çêbikim û îhtîfal çêbikim, hember wê jî tu biryar nadistînin tu kesin di Jiyana wan tune bike ev ê ne rengekî ekolojîk û ne girêdayî û ne nêzî ekolojiyê ye. Banga min zêdetir ji bo kesên ku ban dikin ji bo roja ekolojî ya cîhanê karibin rol bilîzin yanî em bêjin wek mewqif bigirin hemberî ku ev biryarê şerî li ser herêmê me tê girtin her demekê ne tenê em bên di herêmekê hedef digirin. Ew qas projeyê em dixwazin parastina hewldorê pêş bixin heme tên sekinandin. Ji ber jiyan giş dibe tê çawa xwe şer xelas kin. Niha tu bûyî ewlewiyatê te tê çawa xwe şer xelas kin. Û ku ekolojî yan jî hawirdor li cihekî xerab bibe sînorê siyasî û cografî nas nake. Li herêmê me xerab bibe bandorê li dinyayê giştî bike. Li herêmê cîranê me xerab bibe wê bandorê li me jî bike. Ji bo wê em yek bin ku ji bo em di van biryara de karibin siyaset û parastina hawirdorê ji hev qut bikin, em karibin di demê biryarên siyasî bigirin, em karibin çawa li gorî pîvanên pê ban dikin em rast bin. Em jiyana insana tune dikin. Ew ê rengê herî mezin ji bo ku kuştina hemû şiklê jiyanê li ser rûyê erdê. Tevî wê her şewitandin û qutkirina dara û çek bikaranîna çekên kîmyawî ev ê hedefê ku em pê ban dikin rastî jî dibi cê lêpirsînê.